بت گل دما خو پیشاندان نشانده و ایش سرات کرن هنک بانگوازیش بو قصد جهاتن کرن قصد لگوری هف پیمانه یکی نیسان خوشوی داری کشان دوی واری دا وی پیوستیک به ویرنگی چه به و اون روشی چواد بینن وی پیوست بکه وگر دیسا حلبه خباته که دوی واری دمشین Yani ne qasad nirxê vê civakê ye ji ûjdanê vê civakê çêbûye. Yani ji birhê vê civakê çêbûye. Yani qasad cem gelekî pîrûz e. Ji ber ku qasad em parastina vê civakê dike, em dirişman şiara da erê yani neticeye ki tu gadar nake tu mecbur dibe ban kasadê ki. Heta nokta ki bêjim. Yani ger ev şem bi tertibê devam bike ez bawer dikim yani vê ban kasadê kin kasadî jî navê şarê keve. Ji ber ku kasadê qebî neke ev gela zanê di qetil amara derbas be. Helbet el komisyonê ku xwedî derkeve kanûnê zanê vî gelî biparêze yani. Ve em nahê dixwazin em wek meclisê vî gelî, asayişê vî gelî, rêveberiyê vî gelî û bi vî gelîva em bi hikûmetê re kanûn herin îtîfaq bike. Em kanûn herin diyalog bike. Em muzakere bike. Em kanûn vê bikin baş e ez bawer dikim lê daxî gel jî bê kuştin mecbûr dibe gel van qesedê bike. Tu guhdarî gel nabike mecbûr dibe gel van qesedê bike. û qesedê jî mecbûr e guhdarî vî gelî bike. Ji ber ku zanê ev gela gelê qesedê ye. Yani qesedê di nav me de hebû piştî wê yani rastî jî pir bi êş bû. Yani daxê ji bi derê derketine rastî wek em ên rih û can ji hev bikişînin. Çû rih û can ji hev dikişe însan aynen nizanê meselê daxê qesedê ji bir derketî wê tertîbê bû. Manûr li ser rê însanekî çêkiribû. Em ê zanê însan xemgîn kiribû. Ji ber ku buhana jiyan kiriye, buhana şer kiriye, buhana berxudaye, buhana xwariye ve xwariye raketiye. Ser wê ez jî yani gel gerbankê neşaşe erê dewlet jî her zanê bangî vî gelî jî fehm bike, nas bike em ên cidî ser bisekirê em nê li bin va şera hîn bêhtirî vê zêde bibe.